Dem baş xwendekarên hêja û delal, îro dîsa em bi hev re ne bi waneyekê nû. Em hîn di beşê xwe yekemîn de bûn ê qirêjiyê. Em ê îro qirêjiya hewayê nas bikin. Me di waneya xwe borî me qirêjî nas kir, me peynasa qirêjiyê nas kir, me hêmanên ê ku weke bêjin qirêjiyê dikin me nas kir. Li vê dekê em ê bên ana destpêkê qirêjiya hewayê nas bikin. Ana li cem me em heme em hewayê didin û em distînin ne em dibin jî û em davêjin di hewa ana li ev refa ez tê de li odeya tu tê de tu here ku dekî tu hewayê hewa li cem te heye lê tu nabîne. Li vê dekê li cem me hewa bê em nabînin bê hilm e û bê reng e. Rengê wê tune ye û hilma yê jî tune ye. Ana tu dû distînî hilm tune ye temam. Lê dema gava gi hilmek gi ew hewa hat guhertin, ew hewa hat guhertin, hilma yê hat guhertin, hilmeke dî em bêjin kete nav de, li vê dekê ya rengê wê hat guhertin, ceme çi bû qirêjî ket vê hewayê de temam. Li vê dekê ev hewa jî hêmanek bingehîn e ji hêmanên ê jîngehê, jîngeha xwezayî. Ew pêwîst e jî ji çi em bêjin zindiyên li ser rûyê erdê, lawir be, çi şînatî be, çi mirov be. Li vê dekê li cem me gelek jî em bêjin hewa gazên ê ser rûyê erdê hene wek oksîjenê, wek karbonoksîd, nîtrojîn, hilma avê gelek hene. Ana destpêkê em nas bikin. Rêjeyên ê gazê li ser rûyê cîhanê li cem me 21 ji sedî oksîjen e û 78 ji sedî ev nîtrojîn e û rêjeyeke biçûk ev gazên dî wek hilma avê ye, hîdrojîn in, karbonoksîd e. Ev gazên dîn in. Temam? Li vê dekê me nas kir rêjeya a gazên li ser rûyê erdê, me nas kir bê rêjeya wa çiqasî ye û pêwîsta wê çiqasî giring e ji zindiyên li ser rûyê erdê. Li vê dekê em karin xwe ji xwarin û ji ava a qirêj biparêzin. Ana gava deman git avê bibîne qirêj jî dikaribe nexwe. Yan jî em karin di riya kelandina avê de ana li cem me ev amûrên derketine gi avê paqij dikin. Ti ava xwe paqij bike. Temam a xwarinê jî tu kari xwarina a tu bîne. Xwarina te çi di şûştina wê de gava ge tu xwarinê tu bişo te tiştê anî te şûşt xweşik yan te keland jî li vê dekê xwarina te paqij bûne lê hewayê tu nikari xwe jê biparêze. Hewa qirêj tu nikari biparêze. Ana va li vê dekê ez di vê refê de me. Li cem min a dorzê zivistanî gelek cara cem me çi dibe soba a di hundir de ya an di Di refê de gava gugup dike ew gazên ji wê sobê derdikeve. Gelo ez karim xwe biparêzim jê dema ku derî girtî be, li vê dekê ez nikarim derkevim çare tineyî derketinê re li wê dekê çi dibe ez nikarim xwe biparêzim ji wê hewayê. Temam ev me nas kir ku qirêjî çi ye, qirêjiya hewayê giştî çi ye, çiqasî hewa li cem me giring e ji heme wek em bêjin zindîwarê ê ser wê erdê ana dikare bê av bê xwarin wek me got a qirêjî Tu xwe biparêjî lê ji hewayê a qirêj tu nikare xwe biparêzî. Li vê de peynasa em destpêkê em nas bikin peynasa qirêjiya hewayê li cem me me got ana min got hewa bê reng e, hewa bê hilm e. Dema ku guhertinek ket hilma wê bêhna ye me nas kir çi bû qirêjî ket hewayê. Vê de em xweşik wek em bêjin em nas bikin peynasa wê çi ye Ew guherînên ku dirêjeya pêkhateya hewayê de çêdibin yan jî derbasbûna heyberên beyanî rêjeya pêkhateya hewayê kêm dikin yan bilind dikin jî ev jî dibe sedemek ji sedema qirêjbûna hewayê. Temam me got guhertinek dirêjeya pêkhateya hewayê de çêdibe ev dibe qirêjî yan jî derbasî derbasbûna heyberek beyanî rêjeya pêkhateyê hewayê kêm dikin yan bilind dikin jî ev jî dibe sedema qirêjbûnê. Temam, ana em herin hêmanên ku hewayê qirêj dikin. Li vê dekê cem me du hêman hene, ê xwezayî hene û ê mirovî hene. Ana li vê de cem me ê xwezayî jî dibin sê beş. Me di destpêka qirêjbûnê jî waneya xwe a çû me bir, me nas kir me got xweza çawa yê xweza karê çareya ji qirêjbûnê re bibîne. Temam, ne wekî em bêjin ê mirovî. Li vê de em bên destpêkê a volkanî. Li cem me a xwezayî dibin sê beş, em bên volkanî. Ana me hema me volkan dîtî, em nabêjin li ser wek em bêjin bi çavê xwe me dîtî, li ser riya em bêjin televîzyonê, li ser riya înternetê me dîtî. Volkan dema ana volkan wilo ye. Temam? Ev devê volkan e. Dema ku ew volkan davêje, dirjîne, radibe, temam ew heyînên, ew heyberên ê jê derdikevin, bi çi ne? Bi gaz in, bi toz in. Ew heyîn, ew gaz, ew heyberên em bêjin ê neyînî çi dibin? Tevlî hewaya me dibin. Li vê dekê çi cem e çêdike? Qirêjiyê cem e çêdike. Temam, li cem me çi çêkir? Qirêjî çêkir. Li vê dekê ev volkan dema ku wek me got heyberên xwe davêjin, ew gazê tê wek mîna em bêjin kokirt, ew toza volkanî dema ku dikeve hewayê û tê veguhestin jî me got hewa tê veguhestin di riya ba de ji diyekî ji cîkî di ri deverekê dî. Li vê dekê me got çi dibe? Hewayê li cem me qirêj dike. Mîna çi? Volkanik di sala 2011 li Îslenda çêbû. Ew volkan ji wek em bêjin ji ew gazê jê derket hişt got tevgera balafirên li Ewropa were rawestin. Temam, li vê dekê volkanik di sala 2011 li Îslenda çêbû hişt çi bibe? Hişt got tevgera balafiran li Ewropa were rawestin. Temam, ana me volkan nas kir. Em herin ba û bahoz. Ba û bahoz, dema gava gibak ya bahozik xurt çê dibe, çi dibe, dihêlin ew toz, ew xaka li vê de ana em ê were diyar bikin xweşik ser riya wêneyekî ev li vê dekê ev xak e, ew kevir, ew tiştê ser wê em bêjin axê dema ku gibakik ya bahozik Xurt hat, ne? Çi dike? Ha li vê dekê ev atomên tozê ew xaka a li ser em bêjin ewa a li ser rûyê erdê çi dike? Ji cihekî ber bi cihekî di di dibe. Temam, çi dike li cem me li vê dekê? Ana li cem me li devera vê dekê em dibêjin çi? Em dibêjin ba bahoz em dibêjin icak ew dema radibe li vê de çi dike cem me? Hewayê dîsa qirêj dike. Qirêjî li cem me çêdike. Temam hewa qirêj kir. Ew wek em bêjin hin bayên ê bahozên xêzî hene di demsala payîzê wek ana me got em di vê zivistanê de di vê payîzê de dema geva gogeecacik radibe çi dike li cem me hilma a hewayê jî tê guhertin jî û heta em bê binerin jî rengê wî jî tê guhertin. Temam ev a ba û bahoz e. Em li vê de em bên hêmana siyan ê xwezayî şewata daristana û cêrgeha. Şewata daristana dibe encamek ji encamê qirêjbûna hewayê dema ku şewat çêdibe gelek gazên cûr bi cûr jê derdikevin. Piraniya wan jî wek çi ne? Wek ê karbonoksîd, karbonadaksîd ev çi dibin tevlî hewayê dibin û ceme hewayê qirêj dibin. Wek me got dîsê dema gava giana ev dar ceme hebin daristan e tu here cihekî gelek darê hebin. Ana li cem Melvêdekê jî di werzê havînê de ew zadek agir bi wan ketin çi bûn ew gazatê çê dibûn tevlî hewa dibûn hêlma hewayê jî û rengê jî dihatin guhertin. Dema ana ku şewatik li va dara ket çi bû ew gazên em bêjin jê derketin gazên bi ziyan tevlî hewayê bûn. Vê dekê ceme çi çêkirin? Qirêjiyek di hewayê de çêkirin. Temam. Mîna çi? Mîna şewata a daristanên Ustralya gi heftiyekê dewam kir û çi kir? Li ceme qirêjiyekî di hewayê kir. Temam em vê de me nas kir hêmanên xwezayî, volkan, ba û bahoz, şewatê daristana û cêrgeha gi çi kirin? Li vê de ceme ev hêman ê ku gi qirêjiyê li hewayê dikin. Temam. Em herin hêmanên ê mirovî. Li vê dekê em heme dizanin û di wanaya me yê borî ji me got mirov bêhtirî xwe em bêjin hêmanê ê bingehîn di qirêjiyê de çi qirêjiya hewayê çi a avê be çi a xakê be. Temam. Li vê dekê mirov bêhtir qirêjiyê dike. Ana em bêjin hêmanên ê xwezayî xweza kare çarakê ji wek em bêjin xweber e kare çarakê ji va ê em bêjin qirêjiya xwe bibîne. Lê mirov li vê dekê ê em bêjin bandorê gelekî li hewayê dike gelekî qirêjiyê dike. Em bên ana a destpêkê bermahiyên kargeha. Ana ev hêmanek biringehîn e ji qirêjbûna hewayê re. Dema em bêjin dewletên ê pêşketî di pêşesaziyê de ew kargehên tê de ew gazên ji ê bi ziyan di encama karê va kargeha derdikevin çi dibin tevlî qata hewayê dibin û çi dikin cem me qirêjiyekê dikin li cem me li vê dekê ana em bên li cîhanê din e cîhana me nîvqatibir kiriyî du beş nîvgirovera bakur û nîvgirovera başûr. Temam, li vê dekê em heme dizanin. Got Bakur, nîvgirovera Bakur zemînayê bêhtir e ji nîvgirovera Başûr. Li vê dekê xebatên wek em bêjin kargeh, xebatên wan bêhtir e, pêşesazî li vê dekê bêhtir e, li vê dekê bêtir em bêjin qirêjiya hewayê bêtir tê diçê dibe. Me got em karin bêjin jî nîvgirovera Bakur çi ye navenda a a pêşesaziya ye, navenda qirêjiya hewayê jî li cem me çêdibin gelek gaz jî cem me derdikevin wek karbonoksîd, wek oksîdîna a kokirt ev gaz em bêjin ew ê ji pêşesaziya ji kargeha derdikevin li cem me çi dibin li cem me hewayê qirêj dikin. Temam em herin a duyemîn amûrên veguhestinê. Amûrên veguhestinê ew jî sedemek ji sedemên qirêjiyê ye bi taybetî li kudekî li herêmê pir şênî, şêniyê wa pir bin, xebatê wa pir bin, veguhestina wa pirtir in, amûrê wa veguhestinê wê pirtir bin. Temam li vê dekê dîsa em karin li grovera Bakur bêtir e jî ev ev hêmana han bêtir bandorê dike. Dema ana em bên wek tirimbêla temam. Tirimbêla matora çi em bêjin ê amûrê ê veguhestinê ew dûmana gijê derdikeve. Ew dûmana gijê derdikevin ji wa amûra derdikevin wek gazê karbonoksîd ê zirç derbasî qata hewayê dibin û çi dikil cem e ziyanê digihîjin hewayê û jîngehê û hewayê li cem e qirêj dikin. Tema me got li herêmê pir şênî ev bêtir tê xuyakirin û bêtir Qirêjî a amûrên veguhestinê jî tê xuyakirin. Tema me nas kir amûrê veguhestinê jî ana em herin navenda hilbirîna enerjiya elektrîkê. Navenda hilbirîna enerjiya elektrîkê. Temam ev çi ye ew rawesteyên ê mezin ê ku gi enerjiya elektrîkê ji me ji me hilbirînin wek betrolê wek komerê çi dikin li vê de di vê encamê de pir qirêjî derbasî hewayê dibe ew gazên jê derdikevin wek Gaza oksîdîna kokirt a wek em bêjin gelekî bi ziyan e, nitrocîn, karbonoksîd ev gelekî wek em bêjin gazên bi ziyan in dema ku derbasî hewayê dibin cem çitkin qirêjiyekê çêdikin. Ana em bên ev cihê mezin tu were cihekî biçûçik ew meldatey a a kolanê a gişter em bêjin elektrîkê didit te ew li wê dekê li ser bitrolê ne ser mazotê ye ew dûmana jê derdikeve çi dikir cem te qirêjiyekê di hewayê didit te. Temam em herin a dî a enerjiya nêklorî. Ev jî em bêjin sedemek çi ye? Sedemek piçikî bi ziyanê jî, bi metirsiyê jî li ser em bêjin ser jiyana mirova a şînatiya û a çi jî a lawira. Li vê dekê ev heyberên ê tîrê ji dayî, heyberên bi ziyan in wek mîna yoranyum, plutanyum ev jî ji çi ne encama çi derdikevin dema ku çekên ê enerjiya nêklorî ê ji bo em bêjin ji armancên leşkerî û ê sivîl bi kar tînin ev çi dibin ev tîrê jê derdikevin ev em bêjin yoranyum û plutanyum jê derdikevin dibin çi hewayê qirêj dikin di vê encamê de cemek gelekî jî Em bêjin qirêjiya hewayê li vê de ceme dibe bi ziyan û bi metirsî ser jiyana mirova. Tema di vê encamê wek me got atomên ê bi ziyan di hewayê di belav jî dibin li vê dekê ba hewa ceme di riya ba jî tên vê qirêjiyê belav dikin. Tema em herin a dawî bermahiyên ê mirovî û heyberên qutîka ev bermahiyên mirova. Ev gava em davêjin ev em bêjin qirêjbûna tey malê gava git davêje ew cêwayî mezin ew li vê dekê tirşbûna wa û dahurandina va bermahiyan çi dibe tevlî hewa dibe ew hilma hilmin genî û ziyandar tevlî hewayê dibin li cem me çi çêdikin li cem me qirêjiyê çêdikin wek çi gelek gaz jî hene wek gaza kokirt û ya a hidrocînê li vê de ev tevlî hewa dibin û cem me qirêjiyekê çêdikin. Tema di vê de me nas kir hêmanên mirovî li cem me çi bûn ê bermahiyên kargeha, amûrên veguhestinê, navenda hilbirîna enerjiya elektrîkê û li vê dekê enerjiya neklorî, bermahiyên mirovî, heyberên qutîka ev ê hêmanên ê mirovî ne gi hewayê qirêj dikin. Tema. Em gihan metirsiyên qirêjiya hewayê. Çi bandora wê heye li kê bandora wê heye, qirêjiya hewayê bandora wê li çi her tiştê ser wê erdê heye wek em bêjin mirov, lawir, şînatî, avahî û şînewarin û guhertinên di va tiştan jî çêkin. Ana em ê destpêkê bên bandora qirêjiya hewayê li mirovan. Li vê dekê lêkolînê tekil ser vî tiştî çê dihatine kirin li bandorek neyînî qirêjiya hewayê li ser tendirostiya mirov çê dibe. Ana dema ku ge cihek qirêj be ew hewa wê qirêj dibe. Çi dibe? Nexweşî çê dibin li cem me gelek nexweşî jî çê dibin. Li vê de cem me nexweşiyê ê pergala bihêndanê dibin, nexweşiya a a em bêjin dibêjin nexweşiya pênçesirê jî. Li vê dekê ana em dinerin. Li herêma me gelekî ana li herêma Cezîrê li vê dekê li Rojava didinere gelek nexweşiyên ê bihindanê wek rebo wek iltîhab qeseba didinere zarokê biçûk in wa dibe cem bijîşka dibê wele sêngayî ne paqij e çima dibê ji hewa me ye ji avhewaya me ye ne paqij e li vê dekê li cem me ji ev kargehên neh çêbûne gava em bêjin Petrola li cem me a ne paqij, ev navendên ê wek me got ê hilbirîna elektrîkê, ev heme çi ne? Ev heme wek min bêjin bandora ye ser mirova heye. Temam me got nexweşiyên ê pergala bêhndanê ê pênceşirê didin, nexweşiyên dil û çava çêdibin. Li vê dekê gelek nexweşî çêdibin. Ana dema 2013, 2003 li Iraqê ew em bêjin mijdûmana şewata kîmawî gava li Iraqê çêbû, Gelek nexweşî û gelek bandor li kê kirin? Li mirovê ê Iraqê kirin. Temam ew mirovê li wê dekê gelek bandorî lê kirin. Temam li vê de deman got git hewa a ne paqij tu bid û bistîne wê çi cem te çê bibe rok di do sisê li vê dekê wê pergala te yê a bêhndanê wê em bêjin wê ziyanek têkeve yê wê nehevsengiyek têkeve wê pergalê wê encamê dibe nexweşî. Temam em herin Bandoriya qirêjiya hewayê li lawiran jî, li vê dekê qirêjiya hewayê li lawiran jî hin ew jî diriya çi de diriya bêhndanê diriya çêra a şînatiya de. Ma ana em karin bêjin ser şînatiya jî bandoriya heye diriya çêrê de ew çi ew qirêjiya hewayê digê li vê dekê di encamê wê de çi dibe? Bermahiyên ê va lawira kêm dibin, vî awayî lewaz dibin, hemine xweş jî dibin. Her wiha ev zindiyên wek em bêjin li ser rûyê erdê hemû jî bandoriya vê hewayê lê dibe. Temam em karin bêjin ev qirêjî li lawiran dikin ser riya çi? Ser riya hewayê bêhndanê ma lawir jî wek mirovan bêhnê didin û distîne ser riya çêrê de gava çêreya şînatiya ê em bêjin ê qirêj hewaya qere qirêj dayê û standî jî di wê encamê berhemê wê Kêm dibe ana wek ceme çêlek, pez, em bêjin mirîşk ev tişt çi ne? Ev lawirê ceme berhemê wan jî hene. Şîrê wan hene, goştê wan hene. Çi dibe ew berhemê wan kêm dibin, lewaz jî dibin, didimere nexweş dikevin, zû jî dimire. Temam li vê dekê wek me got ana bandora wê jî ser lawira ev e. Em herin bandora wê li ser şînatiya. Vê dekê ev qirêjiya hewayê bandoriyê gelekî jî lî dike li ser riya çi di ser riya bûyera a fotosentezê ge va em bêjin şînatiya lewaz dikin ana dema bûyera fotosentezê çawa ye ev şînatî temam. Ev şînatî ev heme ev pelên dorayê çi ne heme bi çavik in temam heme bi çavik in dema ku ge ew rok Lê dikeve, temam, ew hewayê distîne, li vê dekê ceme CO2 distîne, oksîjenê didime. Li ceme ew CO2 a gava ge qirêj hat standin, temam, çi bû jê li vê dekê wê oksîjenekê yan nema didime, nema karibin be, çima ew pelên wê, ew çavikên diwa pela hat girtin, temam, hat girtin nema kare Bidû bistîne nema kari vê bûyerê çêke li cem e lewaz dibi jî ev şînatî lewaz dibi em karin bêjin tê mirin jî ana em dinerin gelek ev şînatiyê gilcê gi hewayê qirêj bi jî reşbûnik di pelê de hene çima li vê dekê hewa qirêj ber dido distîne û ev şînatî jî bandoriyê li mirova jî dike û lawira dike dema ku gi lawir jî ew şînatiya gi qirêj Ge çavkê wê hatî girtin, em bêjin çi dibijî jê bandoriyê lê dikijî û li mirova jî dike. Temam? Ana em herin a qirbandoriya a qirêjiya hewayê li avahiya û kanzana. Çilo? Ana wê yek were wê bê çawa li avahiya dike. Ana dema geva girti avahiyekê lê dike. Temam? Te lê kir, te pêşiya wê te xweşik kir, te kevirên xweşik danî, ke ev kevirê granîtî spî te danî. Tu piştî demekê bê salik di do sisê tu were li wê avahiya xwe biner çi bûye? Reşbûn ketiye wê avahiyê de ew kevirê spî xweşik reşbûn ketiye çima? Gelo tê ji xwe re bêje çima spî bûn ew kevir ew kevirê min danî xweşik bûn. Li vê dekê ji ber çi? Ji ber ew hewa qirêj ew hewa qirêj a hawirdora wê herêmê wê avahiyê dike çi? Çawa dike? Guherînê dide rengê wê. Yan jî çi jî? Ew avahiyê mezin tên. Xwarin. Çawa dibin? Li vê dekê ana dibistana Erbistan ev mînakek mezin e em her kes vê dibistanê nas dikin li cem me heye. Bala xwe bidin wê dibistanê çawa bûye kevirên wê hatî xwarin. Dema ki baranek tê tu here dibistanê tu binare ew dibistan çi ye kevirên wê dadikevin. Ji çi ye ji ew heme em bêjin ew hewayê qirêj gelek em bêjin sedem jî hene bes li vê dekê jî hewaya qirêj jî sedemek ji va sedema ye. Temam? Em herin a dawî bandoriya qirêjiya hewayê li avhewayê. Li avhewayê çi ceme çêdike? Gelek bûyerên ev gazên ê ziyandar ê sedema qirêjiyê ceme çêdike li vê dekê gelek bûyera ceme çêdike. Em bên destpêkê diyardeya a tenikbûna qata gazê, qata ozonê. Em heme dizanin cîhana me dorpêçkirî bi çi? Bi qata gazê. Li vê dekê qata gazê em heme zanin çend in? 5 in. Temam li cem me 5 qat in. Her qatik jî wek em bêjin karek wê heye bi karekî xwe radibe. Li vê dekê ev qata ozonê di kwê dekê de ye? Di navbera qata di dua û siya de ye. Ev a ozonê de ye. Em heme zanin jî qata ozonê karê wê çi ye? Goga erda me diparêze ji tîrêjên ê rokê ê bi ziyan. Li vê de li cem me nahêl ew tîrêjên bi ziyan bigê rokê. Dema ku ev qat wek em bêjin lewazbûn ketê, qirêjbûn ketê, tenikbûn ketê, çi dibe metirsiyek gelekî mezin çi çê dibe li ser cîhanê hemî, li rûyê cîhanê hemî. Ne tu bêjî li deverekê metirsî wê hebe li deverekê tune be, na li vê dekê metirsî heye. Ev diyarde çawa ye? Ev diyarde ji Em bêjin dema ew gazên ê mez ê giran derdikevin wek ê oksîda nîtrojînê, yekbûnê klora florê a kerbon li vê de di vê qatê çi dibê digihêjin gava bigihêjin vê qatê ev gazên ana me got derdikevin ji cîhanê li dema li vê qatê dikevin çi dike lewazbûnê dide vê qatê û tenikbûnekê didê temam lewazbûnê didê ye û tenikbûnê ev gazê hemû ji ku de derdikevin ji kargeha ji amûrên ê me got veguhestinê ji navendên neklorî ji navendên ê hilbirîna ê em bêjin elektrîkê heme ev gazê derdikevin qata ozonê ji cem tenik dikin lewaz dikin li vê dekê jî qata ozonê mîna qata ozonê li çemsera a başûr jî çî ketibû kûnek ketibû yê rûbera wê nêzî çiqasî 25 milyon kîlometr kiribû. Kîlometr dama kirbû tenikbûnik kirbûyê. Temam? Li vê de em nas bikin çi encamê ê tenikbûna gazê li ser me heye. Qata ozonê li cem me heye. Ana me got qata ozonê me diparêze ji çi? Me diparêze ji tîrêjên ê ê bi ziyan ê rokê. Li vê dekê çi encamê hene? Bilindbûna pileya a germahiyê. Dema em bêjin li vê dekê ew qat gava tenik bibe li cem e lewaz bibe çi dibe pileya germahiyê li cem e bilind dibe. A di dwa pirbûna nexweşiyên ê çerma û çava gava dema ku ew tîrêjî rokê ê bi ziyan be li vê de nexweşî jî wê derkevin nexweşiyê ê çerm ê çavayê derkevin. Li vê de qirkirina qata şînatî û kêm berhembûna wê çawa gava dema ku ev germbûn were Ge tîrêjên rokê bi ziyan werin çi dikin ew şînatiyê li cem me lawaz dikin hinek jî çawa dikin tune dike ew şînatî ew germa zêde giwere germa bilind giwere çi dike li cem me şînatiya qir jî dike temam bermahiyê wê jî kêm dikin temam me nas kir diyardeya a em bêjin a tenikbûna qata ozonê çawa ye ew gazên ge bi ziyan ji rûyê erdê derdikevin li cem me qata ozonê tenik dikin encamê wê jî bilindbûna pileya germahiyê Pirbûna nexweşiyê çerm û çava, qirkirina qata a şînatiyê û kêm berhemdariyên wê. Temam em herin diyardekê yeka yeka dijî ji bandorê avhewayê wek em bêjin bandora a hewa qirêjbûna hewayê li avhewayê dike. Diyardeya germahiya gogî. Diyardeya germahiya a gogî. Li vê dekê em piçkî navê wê em bêjin giran e germahiya a gogî em nas bikin bê çi ye. Temam diyardeya germahiya gogî. Li vê de diyardeya germahiya gogî. Ev çi ye? Di encamê di vê diyardeyê de encama qirêjbûna hewayê de çêdibe. Çawa? Ew gava em bêjin rûyê erdê. Li vê dekê ev rûyê erda me yî temam. Em mêşinatiyan jî lê çêkin. Li vê de dema ku. Ev vê de rok e, tamam? Dema ku ev rok tê ser rûyê erdê, tamam? Ew tîrêjên rokê tê ser rûyê erdê. Dema ku qirêjbûnek hebe li ser rûyê erdê, di hewayê de, di avhewayê de dema ku qirêjbûnek hebe, ev tîrêjên rokê gava gitê nahêle vegerin. Li vê dekê wê li cem me çi çêke? Wek qutîkekê wê çêke, wek hacizkî çêke, nahêle çi bibe? Nahêle ge ew tîrêjên rokê vegerin. Temam? Vegerin li vê dekê çi çi dike li cem me? Germahiyekê pir cem me dide. Germahiyekê pir cem me dide. Em karin nêzîk bikin bi mînakekê em bînin. Li vê de cem me Ev odeyê laylon hene ê ji bo em bêjin ji bo fêkî wana gava em di dema zivistanî di çê dikin. Ew odeyê naylon gava ge em çê dikin heme ji laylonê yê ji plastîkê yê temam em li vê dekî hemî şewqa dideynin ne şewqa ew şewqê zer em dideynin ji bo çi ji bo ge germahiyekê jî bide û ji bo ge şewqê wek mîna şewqa rokê yî temam yanî eyn eynî wê çi çawa dike wek dike wek Erdê li vê dekê li me cîhan e, erd e, gava dema girok tê, îca eynî wê ev jî vê dekê zemîn e, ev jî ev lempeyê elektrîkê dideynin mîna rokê ye. Zer in, şewqa wa û germahiyê jî didin ne? Ew gava ew şewq, ew germahî tê ser wê erdê, ev laylona han çi ye? Li cem me nahê li derkeve derve, li vê de cem me çi çê dike, germahiyekê pir çê dike. Temam, ana em dinarin fêkîne dervna hene di werzê havînê de ye, li cem me di zivistanê jî de heye. Çima? Gelo çima? Ji ev odeya laylone eynî wê jî ev diyarde ye. Dema ku qirêjî di hewayê de hebe, li vê dekê qirêjî di hewayê de hebe, Qirêjî ye temam. Ev qirêjî çawa ye dema ku ge tîrêjê rokê ev gitên erdê ev qirêjî çi dike li ber disekine nahêle vegere li cem me çi çê dike li cem me germahiyekê di mezin çê dike. Ev xazên wek me got xazên bi ziyan xazên gelekî bi ziyan ev ê encama me got kargeh in encamê amûrê veguhestinê derdikevin li vê dekê ev xazê gava derdikevin çi dikin wê germahiyê nahêlin Çi bibe nahêlin derkeve ser wê erdê û li ser wê erdê dibînin. Ana em herin li vê dekê em peynasa vê germahî germahiya gogî em bêjin bilindbûna pileya germahiya avhewayê cîhanê bi giştî ye. Sedema qirêjbûna qata gazê û guhertinê di avhewayê de çêdibin. Temam bilindbûna pileya germahiyê yê a avhewaya cîhanê hemiyê bi giştî bi sedema qirêjbûna qata gazê û guhertinên di avhewayê de çêdibe. Temam? Me got ev li vê de cîhanê hemî jî di çêdibe. Em ê bên encamê wê, encamê vê diyardeyê. Ana gava me got di peynasê jî me got di şîrovekirinê me got girok li cîhanê dikeve ew qirêjbûn nahêle gi vegere germahiyekê çê çêdike cem e ne destpêkê bilindbûna pileya germahiyê. A di dua bilindbûna asta ava çema û deryaya û oqyanosya gela gelekî germ dibe. Asta ava çema û deryaya bilind dibe. A sisiya helandina qeşaya di çemsera û di çiyayan gava gelekî germ dibe çi dibe ew qeşaya li ser di çemsera di çiyayan çi dibijê dihile. Pêkhateyên herêmê ziwa û beyanbûnê li cem çi çê dibin li vê dekê herêmên ziwa pirtir dibin. Cem e beyanbûn çêdibe di çi di encama vê germbûnê. Temam me got ev diyardeya germahiya gogî jî me nas kir, me peynasayê şîrovekirina wê û encamê vê diyardeyê jî me nas kir. Em herin diyardekê yeka dî ev di encama a qirêjbûnê de ye. Vê de diyardeya a siyemîn. Vê de ev diyarde jî ji çi yê encamên ê qirêjbûnê ye. Diyardeya a baranên bi asîd. Baranên baranên bi asîd. Li vê dekê baranên bi asîd piçkî gava girt navê wê bi asîd yek tirs cem çi asîd. Temam lê li vê dekê ev diyarde çi ew jî girêdayî qirêjbûna hewayê. Dema ku ew gazên gijkargeha derdikevin ew gaz çi ne me got gazên bi ziyan in. Temam li vê dekê ev gazên ana em bêjin li vê dekê ev diyardeyên ew gaz in. Temam ew gazên derdikevin li vê dekê tevlî çi dibin? Ew gaz tevlî hilma avê dibin li vê dekê li cem me yekbûyek. Tirş çêdike pêk tînin li vê de ana li cem e ew ewrê çêdikin heme tirş dibin temam yek bû yek tirş çêdikin li vê dekê ewrên çêdikin ew ewrê baranê tînin çi cem e çêdikin baranek weke em bêjin baranek bi asîd e baranek tirş e bi ziyan e ev bêhtirî vê diyardeyê li ku dekê çêdibe li herêmên ku kargehê wa ê pêşesaziyê pêşketî bin û gelek bin. Wek em bêjin herêmê Rojavayê Ewropa weke Swêd, Danîmark, Elmanya li vê dekê gelek pêşesaziyê pêşketî ne û gelek kargeh li vê dekê hene. Li cem me çi dibin ew dûmana ji wa kargeha derdikevin, ew xazên ji wa kargeha derdikevin tevlî hilma avê dibin, yekbûyek tirşbûn ji cem me çêdikin li di va ewra de Çi li cem me çêdike ew barana gava tên baranek bi asîd e, li cem me baranek bi gaz em bêjin lewitiyê bi ziyan e, li bandoriyayê li şînatiya heye, bandoriyayê li lawira heye, li her tiştê wek em bêjin gava li rûyê erdê dikeve ew baran bandoriya wê heye. Temam? Me nas kir li vê dekê diyardeya barana bi asîd jî çi ye? Ana em herin encamê wê encamê ê vê baranê biçin bilindbûna asîdbûna xakê. Ana xak li cem me. Asîd jî tê de heye a em bêjin pî H heft li vê dekê bilindbûna wê li cem me çêdike temam vê rêjeyê bilind dike. Cem me qirêjiya qata şînatiyê ew bi dema gava gibarana qirêj bê heme tevlî qirêjbûnê bûne ew qazên qirêj bûye çi cem me çêdike ew qata şînatiyê li cem me çi dibe heme qirêj dike. Ziyana li lawira jî dike. Temam dema ku ew lawir ji wê avê vexwin yan ji gava giyay şînatiyê ji wê şînatiyê çêr bibin çi dibêje ziyan jî digê laşî wê qirkirina zindiyên di avê de. Li vê de ew masî ew şînatiyên di avê de hene dema ku ew av ava barana bi asîd tê çi dibêje hin jî hin jî zindiyên di nav avê de qirbûna wê çêdikin. Ziyana dide avahiya, dide em bêjin şînewaran jî di riya xwarina kevirên qîj de. Wek me got ana ew avahî gava ew barana qirêj digêyê çi dibe tê xwarin, tê wek em bêjin guhertin jî dikevêyê. Temam li vê dekê jî me nas kir barana bi asî bandoriya wê çi dike çi encam jî lê dibin. Temam. Li vê dê me encamên ê barana bi asî çi me nas kir, em ana herin rêbazên rêlbergirtina qirêjbûna hewayê. Çi em rêbaza em bi kar bînin ji bo ku em rêyê piçikî wek em bêjin qirêjiya hewayê kêm bikin. Ev lêkolînên zanyara gelek hebûn ser vê astê û bi giya astek serkeftî jî di va çareyan re. Lê berjewendiyên ê dewletên desthilatdar li hemberî va çareyan derketin jî û ev heta roja me îro jî ew berjewendî ê desthilatdariya li ser va tişta em bêjin derketin, li ser wa bêtir bûn. Li vê de em nas bikin ana çi rêbazê ê rêgirtina li qirêjiya hewayê hene. Destpêkê belavkirina hişmendiyên jîngeha Jîngeh parazî di nava welatan di riya em bêjin komîn, dibistan li vê dekê çi wek hişmendiyên em bêjin ê qaxetî yan ser riya em bêjin enternetê ser riya televîzyonê re li ser va riya jî hişmendî derxin belav bikin li ser jîngehê biparêzin hewa biparêzin çi tiştê wek em bêjin hêmanê jîngehê biparêzin. Em herin a di dua bikaranîna jêderên enerjiya paqijiyê rok av ba li vê dekê Bêjin jêderên ê enerjiyê wek avê karin di riya a a hilbirîna hilbirîna elektrîkê rok li ser riya em bêjin enerjiya a germbûnê em karin gelek vê dekê rêbaz cem me hene ê jêderên ê enerjiya paqijiyê rok av va em va bi kar bînin bêhtirî ji wek em bêjin jêderên dî. Asya bikaranînên amûra parzûkirinê di kargeha de û qedexekirina sîwarên kevn. Li vê dekê çi çi kargeha li cem me hebe gerek her dewlet çi kargeha cem wê hebe li vê dekê amûrê parzûkirinê hebe ew tiştên wek em bêjin gava ge bi kar tînin di va kargeha de Çi bi bilce me ne bibe encama gixazên ê bi ziyan ê gelekî derkevin li ser hewayê. A çara firehkirina rûbarên şînatiyê wek em bêjin çandinî li her deverekê, her malekê, her kolanek li cem xwe çi bike çandiniyê li vê dekê şînatiyê pir bike. Ji ber şînatî em bêjin hewayê paqijtir dike. Oksîjenê didime li cem me hewa. Paqijtir dike. Em herin a dawî rêkûpêkiya avahiya. Çawa rêkûpêkiya avahiya? Dema ku tu cihekî bi şînî be, li vê dekê ev em bêjin herêmek şînî ye, herêmek mirov tê de ne. Ez nikarim di wê herêmê de ez kargehekê lê ava bikim. Çima? Ew kargeh qirêjiya wê heye, bandoriyê li avê dike, li xakê dike, li hewayê dike. Temam? Ew kargeh bandoriyê wek me got li her tiştî dike. Em nikarin nêzî wê bikin. Çawa dûrbûna va kargehan ji kwêdekê ji cihê goge şînî lê pir dibin yan şînî jî lê jiyan dikin. Temam? Ev rêbazên cem e, ev her pênc rêbaz bûn ê ge qirêjiya hewayê wek em bêjin piçkikî kêm dikin jî rê li ber digirin. Li vê de em giyan dawiya waneya xwe, me nas kir qirêjiya hewayê bi giştî çi bû. Me peynasayê nas kir, me hêmanê wê nas kir, bandoriya wê li zindiyan çi bû, lawir bû, mirov bû, şînatî bû, li avhewayê çawa bû, avhewayê jî gelek diyar de me nas kirin wek a germahiya gogê, tenikbûna qata ozonê, li cem me a baranê bi asîd me ev heme nas kir. Temam? Ana em bi hev re em herin pirsên nirxandinê jî çareser bikin, bi min re ser rûpela 24 a vekin. Destpêkê pirsa yekê van diyardeyên peynase bike baranê bi asîd, baranên bi asîd li vê dekê ceme çi bû ew diyarde hewa qirêj dikir, gazên ku ji karkeha derdikevin bi di hewayê de tevlî hilma avê dibin û yekbûyê tirş pêk tînin. Temam? Ew gazên ji kargeha derdikevin li di hewayê de tevlî hilma avê dibin û yekbûyên tirş pêk tînin. Em herin tenikbûna qata ozonê. Li vê dekê ev diyarde jî ji hemû jîngehê re metirsiyek e. Çawayî bandoriyek wê jî heye li xazan, bandoriyek wê heye li ser gelek em bêjin şînatiyan. Li vê de xazên ku derdikevin wek oksîda nîtrojînê, yekbûna florê, klora florê digihêjin wan xazên qata ozonê dihêlin ku Ozon ji hev bikeve û kûna tê de çê dibin. Temam, ew gazên ana me got digihêjin qata ozonê dihêle ew qat lewaz bibe û ji hev bixe. Temam, ana a di dua bandora qirêjiya hewayê li şînatî û li lawiran re lava rave bike. Li şînatî û lawiran şînatî li vê dekê li cem me me got qirêjiya hewayê bûyera fotosentezê lewaz dike, çavikên pelên daran digire û bandorê li pirbûna şînatiyan dike. Em herin a lawiran. Li vê dekê qirêjiya hewayê bandoriyê li hewa li lawiran dike. Her wiha li vê dekê bermahiyên wan kêm dike û bi vî awayî lewaz dibin. Temam? Em herin a siya jêderên qirêjiya hewayê binivîsîne. Çi jêderê ê qirêjiya hewayê cem me hebûn? Ê em bêjin ê ê mirovî jî hebûn û xwezayî hebûn. Ê Em bêjin ê me xwezayî, volkan, baw bahoz, şewata daristana ê mirovî jî gelek bûn wek bermahiyên kargehan, amûrên veguhestinê, navendên hilbirîna enerjiya elektrîkê, enerjiya neklorî û bermahiyên mirovî û heyberên qutîka ev hemî çi bûn heme jêderên qirêjiya hewayê ye. Em vê de giyan dawiya waneya xwe ez bi hêvî me ana wek lêkolînkê hûn li cem xwe hûn bi hev re bi hevalê xwe re tê lêkolîn bikin. Te em bêjin sedemên qirêjiya hewayê tu nas bike, te encamê wê çi encam derdikevin li vê dekê cem e û çi riya çi rêbaz hene gi tu rê li ber va qirêjiya tu bigire serkeftin ji bo we.